کردین قزاقستانی ev Kurdên Qazaxistanê ne berê li Ermenistan, Azerbaycan û Gurcistanê dijîn. Lê 1940 rêveberê Sovyeta Sosyalîst Stalin wan ji mal û milkên wan dûr dixe, derdixe û li Qazaxistanê bi cih dike. Armanc ew bû ku Kurdan ji hev qut bike. Li gor resmiyetê 8325 Kurd li Qazaxistanê dijîn. Lê belê Serokê Komeleya Kurdî Melikşah Gazanov dibêje, bi eslê xwe hejmara Kurdan 46,000 e. Ji ber ku gelek Kurd bi navê Tirk û Azerî xwe qeyd dikin, hejmar kêm xuya dike. Li dibistanên Qazaxistanê dersên ziman û edebiyata Kurdî heya Pola Dazdê tên dayîn. Ji 1990 heya niha rojnameyeke bi navê Kurdistan li Qazaxistanê tê weşandin.